Rastî yani kesên ku hatin tevlî projeya me bûn ne tenê vê derê yani Kurd yên Kurdistanî yên ku parçeyê dîtir jî kesên ku hatin tevlî ekîbê bûn, tevlî vî xebatê bûn. Gelek kes pir hewildan ku bên tevlî xebata me bibin ji ber şart û zirûfên yê heyî pir derfet çênebû ji bo we. Lê me dizanibû yani xwestekên we dilê we rastî jî yani bi wî awayî ew dibû ku bên nav vê projeyê de ciyê xwe bigirin. Wek mifteyekî ya ewkê bû yani navê Kobanî dema dihat gotin dema me behsa fîlma Kobanî dikir ji bo her kesî bênî qaş yani hestekî pir cuda bû. Her kes jî bi vê hestê tevlî vî karî bû. Gelek kes ji Kobanî bûn, ji gel bûn yani hatin tevlî filmê bûn. Di setê de cî girtin, di aliyê lîstikvanî de rol girtin ser xwe. Xwarin çêkirin yani aliyê cepxanê de em bêjin yê efektên yê filmê de rol girtin ser xwe. Her wiha gelek kesên ku hatin jî berê li vir mabûn an jî işte ew jî bûbûn şahîdê vê şerê yan jî nav şer de jî hinek kes hebûn ku ciyê xwe girtibûn. Nav filmê de jî cî girtin. Ewkekî pir cuda bû yani mesela lîstikvanên me de yên profesyonel nîm bûn. Yani yek du heval em bêjin berê çûbûn filmekî de rol girtibûn yan ji yek du filma da rol girtibûn. Yani zanebûyna wa tecrübayê ya film bi wî awayî bû ama gelek kesên ku ji mala xwe derketin yani hatibûn işte me gotû potansiyelekê heye dibe ku em binerxînin. Hatin çend meh perwerde dîtin, cara ewil derketin pêşiya kamera. Ji bo we pir cuda bû yani. Mesela ji mala xwe derdikeve tê rolê Daişê dileyîze. Yan jî tê şervanekî ya nav YPG de dileyîze, YPG de dileyîze. Ewana ji bo we jî yani merheleyekî ya pir cuda bû. Bi demê ve hîn bûn yani bi perwerda hîn bûn. Rastî jî pir hewildan. Yani dizanibûn ku yani ev filma ya bajarê wa ye ya dîroka wa ye ya şehîdên wa ye mesela bi wî awayî hewildanekî pir mezin bû wan re derket. Ev bû ku yani aliyê lîstikvanî de jî tiştekî baş derkeve ortê hêş ku derkeve. Di aliyê giştî film de jî tiştekî wisa derkeve ortê. Rast e yani rastî jî em dema şoreşa ya rojeva pênase dikin. Wek şoreşa jin em nav dikin. Şoreşekî ku bi pêşengtiya jin, bi berxwedaniya jin, bi nasnama jin zêdetir yani xwedî derketinekî û rol û misyonekî di aliyê jin de derket ortê. Yên ku ji sîstema heyî ya ku sîstema em bas dikin ya hovane yê herî zêde teadedîtiye, yê herî zêde nav çerqê wî de pelçiqiye, yê herî zêde yani xwestek û hêviyên azadiyê nav xwe de dihewîne jin e. Ji ber wî bi wateyek û çima jin zêdetir pêşengtiya ev sîstema heyî dike. Sîstema ku bi xwe diafirîne, bi xwe xweyî derdikeve. Bi xwe li hember dagirkirinê, li hember zilmê, li hember zordariyê dixwaze bisekine. Emana em dikarin bi wî awayî nav bikin. Filma me jî filma ya Kobanî ye. Yên ku herî zêde berxwedan jin bû. Yani yên ku em bêjin vê derê dîrokekî nivîsand dîsa jin bû. Filma me jî me xwest em vê rastiyê takip bikin. Yani ev rastiya heyî ya ku di aliyê jinê de misyonê ku li vê derê derketiye. Em yani gor rastiya wî karakterên xwe, bûyerên xwe ava bikin.
elbette yani filma mej mesela be peşenktiya fermandariya Zehra revediçe zor u zahmetiyen ku ev jî duî şerî de dibîne ew zihniyeta heyî ku ya di aliyê qirêj yê zilam de çawa derdikeve ortê hemberî wî jî de esasî xwe de yani li hember wî tavrekî seknekî di aliyê Zehra Penaber de derdikeve ortê gelek cihan de berxwedaniyên heyî yê di aliyê jin de bi gelek ciya em dibin yani filmê de jî dibin şahidîn wa me xwest em hinekî vî yansıtmayê ya filmê jî bikin ya naveroka senaryoyê jî bikin rastî ji bo me heyecanekî pir mezin bû wateyekî wî yê pir mezin jî hebû ji ber ku dem dirêj mesela me li vê dirê em me hewilda em filma ya vê dirê çêkin ruxmê ew qas em bêjin yani zahmetî û pirsgirêkên yê ewlehiyê ku em rûbirû mabûn ev tiştane hemûyan gav bi gav hat derbaskirin film xillas bû û do şevî din bîstî îlonê me filma xwe li vê dirê bi temaşevanan re nêze kir me film gihand temaşevanên xwe yê Kobanî bi wateye yani ji ber ku film ser Kobanî ye ciyê ku me film kîşand Kobanî bû û ciyê ku nîşandana ya yekem a gala me pêk anî dîsa Kobanî bû atmosferekî pir cuda hebû yani do min jî pir tesîr kir ji ber ku pir kesên ku li wê derê bi me re kesên ku nav xebatê de bûn gelek kesên wê derê yani kesên ku me karakterên wa zîndî dikir yani yê filmê de mirovê hev bûn nasê hev bûn ji ber wî ew yani gelek kes pir bandor bû yên ku işte hevalên şehîd ku em wa dest digirin pir kesana nekaribûn rakirina nêvî film de derketin derve yani wisa pir hestiyar jî bûn ev elbette yani me jî bixwe ser min yani giraniyekî da çêkirin ji ber ku tu jî bi wan re hestiyar dibî tu jî bi wan re tesîr dibî xwedî derketinekî pir xweş hebû do yani hejmarekî rastî jî girseyî ya gel hatin li wê salonê filma ya Kobanî mêze kirin pir kes derveman yani ji ber şertên yê salonê evkekî ya hejmarî lê nêzî 5 rojeyê dîsa berdewam bike heya ku em xwe bigînin hemû temaşevanên xwe yê Kobanî di vê alî de yê organîzeyekî bi vê awayî jî biçe rastî me demekî lêkolîn kir yani encamê wan lêkolînan mesela heta niha jî ji ber yani merheleyê senaryo rastî ji bo me jî pir zor bû ji ber ku bi em behsa hezaran şehîd dikin li vê derê yani her yekî wa çîrokekî ye tiştên ku her yekî li vê derê jiyan kiriye armanca ku her yekî aniye vê derê tiştên ku li vir qewimîne yani evana serê xwe her yekî serê xwe mijara filmekî ye ji ber wî jî yani filmekî tenê de ev tiştana hemûyan dayîn ji xwe nemimkün e lê yê çê bibe yani pêwîst bibe diziyên wî yê çê bibin mesela gelek karakterên wê derê ku me dest girtibûn her yekî hêjayê mijara ya filmekî ye ji ber wî jî demên pêş dibe ku ji bo van kesan cuda cuda
projeyên yê film jî pêş bikevin, dizî pêş bikevin. Yani niha gelek şahîdên yê bûyerên yê Kobanî, kesên ku li wê şerî de mane, fermandar, şervan, ji gel biranên xwe dinivîsînin. Yani tiştên nivîskî jî em dibînin ku hê bêtir derdikeve pêş. Elbette evana jî yê bibe bingehekî pir xurt ya ji bo sinema, film, dizî, tiştên dîtmendiyê. Di vî alî de erê, yani ez dikarim pirsa were bibêjim erê. Yani hinek belki tam wek proje ne, lê wek fikir ku xwe biqulbîne projeyekî, bingehekî bi wê awayî materyalên bi wê awayî hene.